Belê guhdarên me yên hêja niha min li ba Hevseroka Desteya Rêveber a Şingalê Rîham Hesen hadir bûne. Nêrîna wê li ser rewşa Iraqê giştî re taybetî li ser rewşa Şingalê ke gelek bandorî li ser Şingalê heye her muxetetateke çêbû li aliyê Şingal de tê kirin. Her wisa ke li sala 2020 peyman ji aliyê Bexdayê û Hewlêrê ve ser Şingal hate îmzekirin ke bê îrada xelkê Şingalê ke heta niha ev îtifaqî nehatiye şikênandin û her ev tifaqî li ser Êzidiya feri dikin ke li sala derbasbûyî de li vî wextî de bi sebeba vê tifaqiyê şer jî li Şingalê de çêbû ke weke fermaneke nû li Êzidiya nû bikin û her wisa rewşa Êzidiyê digel kampan dimînin ke heta niha Êzidî venegeriyayne. Li ser van mijaran re min nêrîna wan girîng ka nêrîna wan çi ye? Merheba çawa nî? Merheba ser çawa. Sax bî gelek memnûn. Belê destpêkê ji rewşa Iraqê em dest pê bikin. Rewşa Iraqê hûn niha çawa dibînin? Belê destpêkê em jî gelek spas dikin heke we em kirine mîvanê di bername. Bi rêya vê bernameyê jî em karibin dengê xwe bigihîne miletê xwe ê qedirgiran. Miletê heke hedefa me ew e heke em bi hev re heke em bigihîne azadiya xwe, em dengê xwe bigihîne wan dubare em spas dikin. Heke em nihanekê em bêjin qala wez'ê Iraqê bikin, Iraq nihanekê çi astê de ye. Planê di heke nihanekê têne meşandin jî ne planeke heke bi Iraqê bi tenê ve miteeliq e. Planeke duwelî ye tê meşandin qebelî etrafê ê desthilatdar ê hikûmdar. Divîn bi taybet jî yanî piştî ke mesela Tifaqîya Lozanê jî nihanekê ber bi dawiyê çi ye û dixwazine yanî dewlet jî siyasetê xwe di gorî wê dine meşandin vîn heke her yekî para xwe jê bigirê hesata xwe jê bigirê milê înqîsama a coxrafiyetê de. Ev niha mijareke a giştî ye girêdayî ye bi dewleta ve ser vê yekê jî her yekî jî hesabî mesalihê xwe tekoşîna xwe dine meşandin. Nîzamê Iraqê jî nîzamekî î cumhurî ye. Tê de jî her mikewnekî karê mafê wî hene tê de jiyan bike bi zimanê xwe bi çanda xwe jiyan bike xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe. Ne vî milî de weke dewleta Tirk weke yeke dibêje yek ziman, yek al, yek netew û vî tiştî ferz jî dike ser şebê xwe. Em vî tiştî mesela ferq û cudahiya wê heye çi heke em niha li Iraqê de em binirxînin. Lê mixabinî ve ji ber van duxutatê duwelî ê heke ser Iraqê têne meşandin yek siyade Iraqê lewaz hêlaye. Iraq bê bê îrade hêlaye. Ji ber dew duxutatê heke niha li Iraqê têne meşandin ji qebelî Îranê jî ji qebelî Tirkiyeyê jî. Her du jî meselen Tirkiye jî dixwaze meselen zêde PDK'ê derî pêş bi rêya PDK'ê siyaseta xwe bide qebûlkirin û PDK'ê jî li gorî armancê ê Tirka dimeşe. Her wastinekê em bêjin Îran jî çi mesela bi rêya Heşd bê çi bi rêya yanî milîşiyatê dixwe ê teke li Iraqê de divî heke mesela Hilal Şîî pêk bîn Şîa pêk bînê. Ev jî yanî tesîreke xwe dike ser milê ê siyasî de milê heke şeab aciz kiriye jî û ew tişt dibê sebeba heke Iraq kirîne navend ji bo navendeke şer navenda pirsgirêkê di Rojhilata Navîn çend hemişkiye. Ji ber niha çi pirsgirêka Rojhilata Navîn hebe dixwazine heke wê pirsgirêka xwe bên Iraqê de çareser bikin. Yanî Iraq jî cihekî wisa nîye rastî jî cihekî tarîxî cihekî mesela hîç wextê urk de her jî mesela ta roja îro jî ma Çi meşakil hebin jî ê milê Rojhilata Navîn tên vê derê dixwazin heke mesela tê de ew bikin çareser bikin. Lê ev yanî rewşa Iraqê ya vî wextî jî heke em bigirine dest jî yanî ji ber wê ke jî herî muhim e heke çayê em tarîxa wê dinêrin. Tarîxa wê ya heke mesela hatiye jiyankirin çawa mesela Iraq geştiye vê astê jî. Û planê tekernihanekê têne meşandin jî ji wê tarîxa wê neya quta. Iraq yanî wefqê zehmetiyeke mezin jî heta hinkê gihişte vê astê jî lê heta roja îro jî aramî li Iraqê de çênebûye. Desthilatdar û hikûmdar jî xwestîne dîsa jî desthilatdariya xwe tê de bidine meşandin. Iraq bi mukewinatê xwe ve, Iraq bi etrafê heke bi şebê xwe ve karê Iraqê biparêzê, karê Iraqê ji van siltata re bêje bes karê mesela xwe parêzê. Li vî milê de ev tişt zeîf e dimîne. Mixabinî ve yanî siyade Iraqê van mila de gelekî lawaz maye û nikare ka mesela reddê munasib bide van dewlete ji ber dûxutat gelekî jî têne meşandin jî. Ev çayeke el milê Iraqê ev tişt çê jî bên dûxutatê dewleta heke ser têne meşandin jî em nikarin ke Şingal jî em wê rewşê em qut bibihinin. Ji ber em jî weke miletê Êzidî Şingal yanî girêdayî mihafada Mûsil e, girêdayî Iraqê ye, mihafada kiş mihafada tê Iraqê ye. Yanî di vê qedayê Şingalê de yanî piştî ke fermanê hatî jiyankirin weke her miletekî dîtir min dixwazin yanî çawa Wefqî destûrê Iraqê meşrûekî me heye, meşrûê me jî îdaredatiya ye. Karibin em xwe bi xwe weke milet em xwe bi rê ve bibin. Wefqî îdeolojiyeke xurt, îdeolojiya serokatî ye ke ji me re bûyî xelasî em pê xelas bûyîn û me kariyê ke xwe ser lingan bihêlibin û bi saya vê projê, proja xweseriya demokratî em karibin heke Di bin vê statoyê de, bin statoya rêveberiya xweser de yanî ne ne xêrî êzdî bi tenê. Çi mukewinat yeke misal vê qada Şingal de dieyşin. Em vê gira em karibin em xwe biparêzin. Em vê gira em karibin yanî mafê xwe weke her cihekî dîtir, weke her miletekî dîtir em jî karibin yanî weke miletê Êzidî em Şingalê em jiyan bikin xwedî maf bin cihê heke layiqê Êzidiya hebê tê de meselen mafê xwe hatibê yanî mafê xwe bigirê. Yanî ev tişt bi sehelî rexmî heke Belkî talebekî heke gelekî meşrû e. Yanî mafekî me yî rewa ye. Yanî hiqûqê me heke em ew bikin. Lê hema ew hiqûq mixabinî ve em li qernê ê 21 de ne. Lê heta nikem hiqûqê xwe bigirin rêya şer hatiye hilbijartin. Nihanekê şerekî mezin ê heke mesela xort û keçê Şingalê çend hime Wê astê de ne heta bi zaroyê Şingalê ve. Geştine wê astê de heke bêjin ji bo heqê xwe em bigirin çi jî bikeve ser milê me em ê bikin. Ev tişt dane tesbîtkirin jî. Belê ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Ji mihafidatê di Iraqê hema zîdetir aliyê siyasî li ser Şingalê têye meşandin. Her wisa mixetetatê dike çêdibin. Ji Iraqê hemû zîdetir ev tişt li ser Şingalê têye meşandin ke Şingal li îbadekê re derbas bûye. Heta niha tewîda vê xelkî nehatiye dayîn, heta niha gorê bi kom nehatîne hilgirtin. Lê her aliyê xwe yê siyasî dimeşînin. Gelo ser vê yekê re hûn çi dibîjin û çima Şingal girîne saheke siyasî? Belê yanî heke nihanekê em Şingal em bigirine dest û ji ber çi hewçendî Yanî gelek tişt heyne misal pê ve rabibin lê me xemsarî çê dibe. Yanî ev jî weke heke me aniye ser ziman bi am ve meselên girêh dayiye. Niha weke miletê Êzidî dîm jî ev tişt ser serê me de yanî çê jî dibe tarîxê û heta nikî roja me ev roj jî. Yanî dîm jî milet mafek nehêlayne ne em bi zimanê xwe em bixwendin ne mesela em karibin bi çanda xwe rehet em karibin jiyan bikin. Her dîm jî weke dibîn dest li ser me re hebin. Dîm heke dibîn miletê Êzidî xulamê wan bê. Her yekî heke hatibe xwestiye negotîne Êzidî xwe bi xwe xwe jêk re bikin. Yanî gotîne bibin xulam ji me re. Wisa mesela her destekî ser me çêbûye. Me dibîn wî destî ser xwe em rabikin. Ji ber ew barek e, barekî mezin e ser me ye. Ew dike heke nêv xwe de em bîne pelçiqandin, ew dike ew bar dike ew dest dike heke em ne destek bin, em bêtifaq bin. Weke êkî bêje em mejiyê diweyne. Tiştê me got weke awamir hûn bidine pêk ayîn û hewa. Em vî tiştî yanî piştî fermana 2014 ev tişt nayê teqabûlkirin jî. Çi carî jî çawa dibêjî Ji ber miletê Êzidî xwe nas kiriye. Yani miletê Êzidî gihayê wî hedî heke zaniye qewetê wî ne ji wî bin, parastina wî ne ji baqî çû xortê wî bê. Yanî çi biryar heke mesela ne ji ba milet bi xwe jî derkeve. Milet wê nikaribe ke misal hebûna xwe bide jiyan kirin. Hebûna me jî tifaqa me ye, hebûna me jî îrada me ye. Yanî em hêza me jî ji milet e. Yanî milet çi bêje ew e. Yanî ji ber wê yekê jî em nikarin careka dîtir em mesîrê xwe em qeraratê teke ser me bêne girtin em ed hêviya dijminê xwe bin. Dijminê me bi qerarata bigire ser me. Yek nikare vî tiştî meselen qebûl jî bike. Tiştê heke niha nikim tekoşina wê dine meşandin Şingalê ser vî esasiye. Tiştê em yani te aniye ser ziman jî çima mesela gorê komî mesela derkerdina wê çênabe. An jî em ji wê rastir jî em bêjin çima mesela qadiya êzidiyatiyê yani hew çendî ji xwe re bi zehmet dibihinin. Qadiya êzidiya ne qadiyeka bi zehmet e. Heka em bêjin yani pirsgirêkeka zêde mezin e yan jî mesel çareserkirina wê ya bi zehmet e. Çareserkirina wê ya zelal e gelekî. Her dewlet yani behs dike bêje pirsgirêke û pirsgirêke. Pirsgirêkeka Şingal çi ye? Pirsgirêka wê nîne. Ew bes navî keyeke pirsgirêkê wan re meşxûl bike. Êzidî ne mihtacine yek xwe pirsgirêkê wan re meşxûl bike. Êzidî ne mihtacine yek bifikire ser wan. Êzidî en mihtacin ew xwe bi xwe pirsgirêkê xwe çareser bikin. Pirsgirêkên me nîne, pirsgirêkên me ew ne. Ê heke meselen dibêjî ew pirsgirêk in. Miletê Êzidî ney bendewariya wî tiştî ye yek yanî pirsgirêkê wan çareser bike yanî hel bike. Ji ber pirsgirêka here mezintirê ew ne. Pirsgirêka here mezintirê destê heke kevne nêv me de ew pirsgirêk ne. Yanî me divî weke miletê Êzidî em xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin. Îdara me heye, îdara me ya datî heye. Tê de jî yanî her sazî tê de ciyê xwe digirê. Milet karê mesela bi rêya îdare datiye yanî yekîtiya xwe û helwestê xwe yekîtiyê jî her yekî re bêje. Mesel ew qutbûn nîne nêv me de eke em bêjin tifaqek li bin statuya rêveberiya xweser de hatiye avakirin û bi bersivdayîna hera mezintirê ji dijminê me re. Û xasten ji dijminê koka me re. Yanî em nebêjin nihanikê îro em cihateka dîtir em bêjin sûcdar bikin yan jî em bêjin ewa pirsgirêkên me niha haliyen lazim berî her tiştî em weke milet em xwe bêgive em bigirin bibine destekî wî wextî hêza hera mezintirê wê bi îrada me nikaribe. Gotinek heye ez dixwazim rastî jî di vir de ez bêjim çi carî jî gotinê şehîdê me ê ji bîra me neçin. Her dîm jî yanî gotinê di wan em ji xwe re weke telîmat em dibihinin. Em ji xwe re em bidin pêk anîn. Ji xwe doza me jî heke em ser rêya me ya heke em tê de em dimeşin jî çend hime tiştê ke me ser vê rêyê dike heke em ser piya em bimînin bi hêz em di vê rêyê de em bimeşin jî çend him bîranîna wan şehîda ye. Gotineke heval dijwar jî hebû digot qediya me qediyeke mezin e. Ji ber vê qediyê jî canê me jî lazim ê me canê xwe em ê bidin. Ê canê me têrê nekirê tê em ê zarê xwe jî em ê ser de em ê bidin. Yanî qediyeke vî şiklî ye. Jê re misteed ne çi jî dibe bere bibe em ê ew bikin em ê bidin hetanekî xwehdan bê xwîn bê ked bê yanî çi jî dibe bere bibe Miletê me misteheqî vî tiştî ye, em karibin yekîtî ya misteheqa ji ber vê tifaqê heke ava bibe wê bersivdayîna ne fermanê bi tenê bê. Bersivdayîna ne 2014 bi tenê bê wê bersivdayîna 74 fermana bê. Ji ber niha firseteke bi destê me ketiye em karin wê firsetê em dest xwe ve em bigirin. Em karibin yanî dengê xwe em derê xwin û li vir de yanî em mafê xwe em bibin. Heke vê carê Vê firsetê em winda bikin em ê dîsa ferman, em ê deriyê fermana em ê vekin. Tiştê ke dike em deriyê fermana em bigirin ew tifaqa. Em karibin yanî vêk re em vî derî em bigirin deriyê fermana û em karibin dîsa jî ev rêya ber bi rêya azadiyê em bimeşin, ber bi rêya aştiyê, ber bi rêya demokratiyê em bimeşin vêk re. Belê hevalê hem ke heta niha ji fermana sê heşt 2014 de gav neh sal wî derbas bûn Êzidî gelek jî li kampa de dimînin. Gelo sebeba wê çi ye ke ew Êzidî venagerîne ser cih û warê xwe? Ke we dît li van rojê derbas bûyî de gelek tehdîdê ji Êzdiyê di wê derê re çûn. Gelo ke Êzdiyê di kampa li wê derê man gelo ke fermanek hat çend tetîr wê li wan bê. Li ser vê yekê re hûn çi dibîjin? Serî de yanî rastî min dixwazin heke niha xelkê me yê kampa guhdariya dengê me jî bike. Silavê xwe jî em ji dil û can em ji wan re em dişînin û em dibêjin nihanekê em li xeteriyeke geleka mezin de ne. Gotinê te bav û kalê me vala derbas nebûyne. Gelek cara bav û kalê me jî ji me re tayîne ser ziman. Her jî gotin heke em nebûne yek em ê herin yeke bi yek. Her wasînekê her dîm em ji vî tiştî dihedirandin. Digotin yanî Başûrê Kurdistanê Di wî milî de êzdî wê careka dîtir rastî xiyaneteka dîtir wê ên. Yanî ev tişt yanî ne me bi xwe gotiye, beriyê me bi xwe jî ev tişt gotîne. Û ew tişt yanî vala naçin yanî pêş dîtineka miletê me êzdî hene. Zanîn ka mesela çi çê dibe, çi çê nabe. Yanî ev tişt delîleke heka meselen rastiya xwe nas kirîne. Miletê me rastî nas kiriye yanî zanê rastî di kî derê de ye. Bes em Tiştê ke bikeve ser milê me, em çavê xwe li wê rastiyê em negirin. Ê niha miletê me ê dike li kampa jî zehmet e gelekî em bêjin heke evro em qal bikin bêjin miletê me kampa de ne weke ke qutbûnek çi bibê mesela em bêjin ev şingal e ev kampa ye. Ne em yek in e em hemû şingalî ne. Ber vê em di kî derê bin bere bibê em şingalî ne. Ne xelkê wê derê ne. Însanî ne xelkê cihekî bê ew maf nikarê wê derê mafekî xwe jî bixwazibe. Ne xelkê Başûr ne xelkê Xankî ne ne xelkê Bêrsivê ne xelkê Şingalî ne. Kî derê bê bere bê berî her tiştî Şingalî ne. Ji ber wê jî yanî xeteriya mezin di wê derê heye lê Em pêvî ne heke mesela çavê xwe ji vê îhanetê re negirin, karibin heke şîma êzidayê, xîreta êzidiyayetiyê rabin. Yanî xasten qîç û şebabê di me ê di wî milî de. Yanî xwe bi tenê nebihinin. Şingal Li pişta me ye, çiyayê Şingal li pişt me ye. Em li Şingal de ne. Yanî tarîxa me em ji bîra nekin. Em Şingalê de cihê xwe cihê babûkala de ne. Çawa babûkalê me ber xwe dayne em jî niha ninkê evro me ber xwe de ne. Çawa ke meselen 75 fermana de 74 fermana de em yanî neşikestîne îro jî em jî naşkihin. Em jê rêya wan em berdewam dikin. Ji ber wê yekê jî ê kema xelas bike çayê Şingal e. Belê heva Rêham weke hûn zanin ke ji sala 2020 ê ve peymana nehî cotmehê jî ser Şingaliyê hatiye fermkirin ke careke dîtirê ew dike bûyîne sebeba îbada Êzdiye vegerîn û hûn weke Rêveberiya Xweser a Şingalê çend salê derbas bûyî gelek hewldanê di we çêbûne bi hikûmeta Iraqê re ke ev tifaqî neyê Ferkirinê ser Êzîdiya her wisa Mihemed Şîa Sodanî wî jî xwestiye ku ev tifaq bê de pêk anîn. Ser vê yekê re hûn çi dibîjin? Hûn weke xelkê Şingalê hûn ê ji ber vê tifaqê çi bikin? Vegera miletê me ew bersivdayîna hera mezintir ye ji vê tifaqiyê re, wê van tifaqê ya vala derêxê. Em yanî rast e niha nekê tirseka mezin Dilê miletê me de çêkirîne û dibêjin yanî Şingal na amine Şingal gelek etrafê tê de ne û Şingal yani gelek gelek got got ser Şingal têne akirin lê hema min vî tiştê jî em ji bîra nekin Şingal hîç ke Şingal çêbûye jî Şingal bo cihê berxwedaniyê Şingal Rexmî çend astengiya hemûşkî bi ser ketiye. Em hewqasî me qala rewşa Iraqê kir. Iraq bi xwe jî ne aram e. Û niha milê Kurdistanê bi xwe jî heke em bînine ser ziman. Ev rewşa tarî ya heke derketiye holê jî çawa mesel melayê di wê derê derketin û bi navê îslamiyetê heke yanî mecalê xwe dîtibanê tê, heke di gorî xwesteka xwe tev geriyabanê tê, wê karîbûn careka tir çawa heke hevçe ferman bin navê îslamiyetê de serê miletê me hatiye, wê careka tê ferman ser navê îslamiyetê dîsê jî ser xelkê ê heke nihanikê koçber bûyî ê li kampa de nihanikê jiyan dike xelkê me yê Şingalê ê heke di wê derê jiyan dike nihanikê wê Ew kirbanê tê, wê dîse ew kirbana dehî ye. Wê dîse jî weka wan fermana dîse serê miletê wê dirê anî bay tê. Lê em bêjin bila miletê me çav vekirî bê, ez berxwedaniya nere vê. Em nabêjin nihanekê jî em nabêjin Şingala aram e. Em vî tiştî em înkar nakin. Şingal ne aram e ji ber wan însanê hikûmeta PDK'ê ya heke nihanekê hûn recwa jê dikin. Yê heka hûn di wê derê dibêjin em aman. Şingal hekirina aman bij ber wan ne aman e. Heke dibîn careka dîtir bin veger hine Şingalê û careka dîtir vê îrade ke Şingalê hatiye avakirin wê îradeyê tune bike. Ev îrade îrada miletê Êzidî ye, ev îrade çi carî ev îrade nabe tune. Şingal jî yanî çaxeyeke em bêjin neye aram jî bê ji ber niha Iraq hemin neye aram e. Lê Şingal berxwe de. Şingal bêxîretiyê ji xwe re qebûl nake. Şingal îhanetê çi carî ji xwe re qebûl nake. Yek mala, yek mela jî nikare Şingal de rehet îhanetê bi Şingaliya bike. Ev yanî ji ber vî tiştî tenê jî bê lazim e em vegerîne a Şingal. Lê hema min dibihnin ke ji ber Kurdistan milê Başûr ne girêdayî me ye. Çendî di wê derê jiyan jî bikin ne girêdayî me ye. Ne axa me ye. Mafekî me yê heke mesela li wê derê jî em çin şer bikin jî nîne. Heqîqeta wan ew e. Me heqîqeta wan di wir de me dît. Me dît çawa meselen bi navê îslamiyetê dizî miletê me yê êzidî rabûn. Wê miletê me êzidî qetil kiribanî tê carekayî tir ji ber çi? Ji ber heke îdiaetê kadib yê heger têne kirin jî heke dibêjin êzdiye came şewitandiye. Êzdî hetanekî roja îro jî bû neh sala jî derbas bû nihanekî pêkhatê di Şingalê re êd heke destê wan ne di fermanê de ne di xwîna êzdiya de bi wan re jiyan dike bi wan re yanî jiyankirineke heke meselen jiyan dikin jî yanî Mesela ey mişkile çi nebûye heta roja evro. Lê van gotinê wisa heke gotîn malayê heke elminê ê başûr ew xeteriyeke geleka mezin ji miletê me jî re çêdike. Miletê me jî lazim e vî tiştî qebûl neke, îhanetê qebûl neke. Şingalê yek nikare tiştekî wisanê bike. Şingalê yekî heke bêjê yanî ser navê êzdiya yan jî Ser zimanê wî re bê jî êzdî bersiva wî din ji ber vir de îradek hene. Bi wê îradê bersiv din. Yanî em karibin vê îrada xwe em lêk bicivin dora yek û dîtir. Em dora etifaqa xwe lêk bicivin. Çawa Pîrçeko jî digot ferman ser me birêzin dînê şêrînê ji me dixwazin. Her fermanekî re xwestîne heke çanda me qir bikin, çanda me bikin netine. Lê niha ê heke vê çandê biparêzê em in e. Em êzdî me vî tiştê me parêzin, yekî dîtir wê neparêzê. Ji ber wê jî ev itifaqiya a nehî cotmehê jî pê ve girêdayî. Em weke rêveberiya xweser, weke miletê Şingalê em bêjin, weke xelkê Şingalê çawa meselin bêjin li 2020 çaxêke ev itifaqî hatiye imzakirin bê îrada êzdiya. Li wir de ma Bi pêşandaneke gelek ya mezin me em derketin pêş. Yani wî wextî jî gelek hevalên me heke roja îro şehîd jî ketîne bûn pêşeng pêşengê me. Bi saya wan jî me karîbû heke vê tifaqiyê em vala derîxin. Em karibûn heke bersiveke geleka mezin em bidin. Gelekî dewletî heke Tehaluf NATO de bi xwe jî de cihê xwe digirin jî û Umam Mitehîde Heka ser wafeqê jî êd Erbîl êd Bexdayê ev tişt yanî hêz çendiya mezin bê bere mezin bibê wê nikare wê qerarekê ser êzdiya bigirê. Xasten însanê heke bûn sebeba fermanê yanî bedala heke ji wan hesab bê xwestîn bedala çin yanî hesab ji wan însana bixwazibin êka ew sebeb em rastî qirkirinê hatin îşkencên mezin û Heta nihanekê jî em hî jî milet vedigeriya malê xwe de, di malê xwe jî de însanî xwe dibihniye, wisanî hestiyê wan dibihniye. Ê heke bûyî ev sebeb yanî hî jî em ê çawa karibin careke dîtir wan însana ser xwe qebûl bikin weke ke ferman me jiyan nekiriye. Ê ev tiştekî weke waqi'ê me ye, waqi'ê me em qebûl bikin, em rastiya xwe ew yanî em rastiya xwe re em rû bi rû bibînin de em karibin em Yanî jiyan bikin bi tekoşîn. Da em bi tekoşîna xwe em hebûna xwe biparêzin. Da em bêjin em êzidî ne û dîse jî bi ruhê wan hevalên me yê şehîd êd heke bûne pêşeng, êd heke bi şehadeta xwe derba mirinê teslîmiyetê dayîn. Ev ruhê wan careka dîtir em jiyan bikin, careka dîtir em karibin xewn û xeyalê wan şehîde em bidine pêk anîn. Ew tişt dikeve ser milê me. Ew însan jî Ew însan ne însanekî bi tenê ye. Heger nan kem bîne ser ziman heval. Yanî nayên xelaskirin navê wan çi hêka em bînine ser ziman Mam Zekî bigire, hevalê Zerdeşt bigire, hevalê Seîd bigire, heval Dijwar, heval Pîrçeko, Şêrzad çend hevalên me heker şehîd ketîn ser vê axa pîroz jî çend him jî sond xwaribûn ji ne ji malbata xwe bi tenê re sond xwaribûn. Wan ji xwe re sond xwar hetanîkî qîçek Xwişk û dakê me destê DAIŞ de ne, wê rehet in mala xwe, wê rûnenîn, rehet bi zarokê xwe re, wê yanî xwarineke germ nexwin. Wê karibin meselen tola wan hilînin, wê qediya Şingalê yanî hetanîkî bi ser bikeve, wê canê jî xwe jî bidin û felen gotina xwe xweyî derketin. Felen canê xwe jî dan heta nefesa xwe talî jî di ber xwe jî dan. Em jî niha nikê du wê rê ne. Bîranîna wan hevalê şehîd jî em jî em niha nikê dibêjin em em ê nehêlibin yanî dozeka heke qediyeke heke hewqas şehadet ji ber çêbûyî em misteedin e duqatî wê bêhtir jî em canê xwe ser oxira navê Tawusê Melek em bidin jî hî jî em ê bêjin em ê wela xwe me parêzin em ê êzidaya xwe em ê parêzin ji ber vî tiştî jî miletê me Yanî em karibin niha îro roj roja tifaqê hatiye, roj roja wê hatiye. Heka em ji alimekê re em bidine xweyakirin. Însanê desthilatdar yê heke dibîne mafê me careka tê ji dest me bigirin, ê heke careka dibîn siltê ser me bidine meşandin. Îro ew e em ji wan re bijin em niha em vedigerine şingala xwe. Em ê şingala xwe em ê ber xwe bidin, em ê şingala xwe em ê karibin di wir de bersiva hera mezin em em bidine dijminê xwe. Hebûna me Şingal de ev xwe jî serkeftinek e. Xwe jî serkeftineka geleka mezin e. Vegera miletê me kêfxweşiya hera mezin e ji me re. Niha jî yanî milet vedigerihê. Yanî ededekî gelekî baş vegerihayê jî û gelekî dîtirine dibîne heke vegerihin jî. Lê dîsa jî astengî ji wan re têne kirin. Ji qibelî hinek cihatî de heke çavê wan birçî ê heke çavê wan hîn jî dijmin ji xwe belî hinek însanî di wisa de yê zeîf li milê nefsiyeta xwe de ji xwe belî wan ve hinek astengî ji wan re têne kirin jî. Lê em weke rêveberiya xweser em dibêjin em ruhiyen em digel wan em menewiyen digel wan ne werin vegerine Şingal werin vegerine malê xwe vegerine warê xwe werin ciyê bav û kalê xwe Werin tifaqa xwe xweyî derkevin, werin tifaqa me YBŞ ye, tifaqa me Asayîş e, tifaqa me Rêveberiya Xweser e. Bi rêya saziyê xwe em jiyana xwe em bidine meşandin vê derê şingala xwe em karibin vê gire em ava bikin. Em nehêlibin ji dijmin re çayê heke mesela em nehatin em ê ji dijmin re em ê bihêlibin. Wî wextî jî em ê tiştê gelekî mezin em ê ji dest xwe bidin. Em ê yanî hebûna xwe jî em ê winda kin çayê me Şingal me winda kir. Firseta heke nihanekê destê me de em winda nekin. Werin em vê girêfte koşîna xwe bidine meşandin ser xeta azadiyê. Û ser vî esasî jî ez dixwazim ez gotinê xwe ez bi dawî bikim û dubare jî yanî bi rêya bernameyê we jî silavê xwe careka dîtir ji her Însanekî êzidî re, her însanekî azadîxwaz re, her însanekî berxwedêr, her însanekî î heke bi hezreta welatê xwe de bê, silavê xwe ez jê re ez dişînim û em dibêjin îhtiyacê me bi we hene heke meselen Şingal li hêviya we ye, Şingal li hêviya pêşengê dixwe ye, Şingal li hêviya qehremanê dixwe ye. Werin heke Ji vî tiştî re, ji van îşên milet re werin pêşengtiyê bikin heke em karibin hêstira careka dîtir ji çavê dayikên me de nebarin. Em karibin çavê dayikên me em ziwa em bibihinin. Em karibin yanî qeweta xwe em jêk bigirin. Vî şiklî jî em ê Baweriya me gelek ya xurt e, hêviyê me gelekî mezin ne. Em ê karibin heke em serkeftina xwe elan bikin di Şingalê. Baş e, em gelek spasiya te dikin. Qeweta te xweş te wextê xwe da me. Sax bî, em jî gelek spasiya we dikin. Spas. Belê guhdarên me yên hêja û delal vê derê em gihiştin taliya bernameyê Çavkaniya Jiyanê min ba Hevseroka Desteya Rêveber Rîham Hesen hadir bûbûn. Taybetî li ser rewşa Iraq û Şingal û peymana nehî cotmehê ke ser Êzidiyê hatiye ferzkirin ke careke dîtirê ev tifaqî li Şingal de pêk bê. Me xwest li ser van mijara re em nêrîna wê bigirin û me bo re parve kir. Ta careke dî bimîn li xêr û xweşiya de bi xatirê we.